Beriya şere navxweyî Tirkiye û Sûriye du welatên sereke bûn ku ji hev danûstandin dikir. İxracata her du welatan du sala 2011an de ji 2 milyar dolarî zêdetir bû. Li pişti şerê navxweyî ixracata di navbera Sûriye û Tirkiye'de ji sedî hefte kêm bû. Bi girtina deriyên Sêbînê, ixracata Bakurê Kurdistanê û Sûriye jî bi temamî têk çû. Bajarê ku zêdetir bi Sûriye re ticaretê dikin, işte Hatay'e, Gaziantep'e, Adana'ya, yani belak dere wanı nes dere wanı ticareti vekrine ev zedettir ticaret edikin. Lever mesela Nusaybine, dere Nusaybine heye, lüve kuvve bebe ticaret ameya Suriye daha zedettir bebe lebele girtiyena. Yani dere nezi bajarı me, bölge me Jiber şere Daişi ihracata jibo başur jî ji sedî sih ket. Jiber ve yekî Karsazên Bakur zahmeti yekî mezin dikşînin. Karsaz duxazın hükümeta Tirkiye'ye jibo ihracata başur peş bikeve kanunen nû derxîne. Jiber ku deriyên Sêbînê girtiye ihracata me û Sûriyeyê nemaye. Em Karsazên Amedê bi ihracata başur li ser piyadisê kînin. Ev jî piştî êrişên Daişê kêm bû. Hükümeta Türkiye'yi jibo pişkiriya me bike dve kanune nu derxine. U gaven nu baveje. Peşniyara min ewe ku dve hükümeta Türkiye'yi vezareta ihracatı ya Irak'ı ava bike. Di du salin daviye de jibajarin Türkiye u jibajarin Bakur jibo Suriye her izede çimento u zahire hateşandın. Par jibo Suriye'yi yazde milyon ton çimento hate frotın. Gönül Morkoç, Orient News, Ahmet.